Di pêşwaziya Cejna Qurbanî de Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn, harîkariyên diravî pêşkêşî ziyanvêkeftiyên lehiyên Duhok û Zaxo dike. Di çarçoveyê kempîna komkirina harîkariyan bo ziyanvêkeftiyên lehiyan, nivêsîngehên Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn her du bajêrên Duhok û Zaxo, Kûjmê 24 milyon dînaran bi ser malbatên ziyanvêkeftiyan da belav kirin. Helkefta dehkêt heciya û pêşwazîkirin bo cejna qurbanî çarçîvê kempîna me bo harîkarîkirina ziyanvêkeftiyên lehiyên Duhok û Zaxo. Di çarçîvê vê kempîna me de evro Li bajarê Duhokê û li Îdara Serbixwe ya Zaxo em rabûn bi harîkarîkirina wan malbatên ziyan vêkeftîn. Me nêzîkî 24 milyon dînara dabeş kirin ser van malbatê tenê. Ev malbatê tenê ji nêzîkî 187 malbat bûn. Ev ro bi xweşhalî ve me ev harîkariya madî ser wan tewzî kir. Bo hindê ke vê cejna henê dilê wan xweş keyn û keyfa wan bînîn û û Xwedê xêra hemî xêrxwaza binivîsît. Xelkê ziyanvêkeftî jî spasiya dezgehê xêrxwaziyê bexşîn dikin ku herdem xelkê hejar û lêqewmayî li bîr e û destê wan girtiye. Bila em spasiya dezgehê bexşîn dikin ku destê harîkariyê bo me dirêj kirî û em ji bîr nekirîne. Em memnûnê te ne. Em memnûnê Seydayî ne jî ku Eve çendeke pê ve zehmet birî heta şiyan harîkariya me bikin. Em spasiya we dikin. Vê gavê gelekî tên pêtîvî ne jî. Ez xwe jî yekê şama ez gelekî pêtîvî me. Heke em pêtîvî nebayne jî em nedihatîn. Em spasiya we dikin ku destê harîkariyê bo me dirêjkî di van wextê berteng re. Em spasiya dergehê xêrxwaziyê bexşîn û eve carek cara yekî em vî vî tiştî dibînin rastî. Eve geleka can heke bête kirin xas û feqîr û jar a. Gelek feqîr û jarê dî bacêrî de heyn. Em destxweşiyê li hev dikeyn û her kesekî ev tişte yanî pal day bo vî tiştî û ev xêrxwazê tenê Xwedê xêra wa binivîsît. Xwedê Teala înşallah bo wa bikete terazî hesenatê tu wa de. Hevdem xelkê ziyanvêkeftî behs li giringiya harîkariyên bexşîn dike nexasime di kawdanekê wekî evro de. Erê Xwedê vê gavê derî va teng e. Tengavî ye li vê tengaviyê ev xwarîkariye xêreka mezin e. Û di van rojê çend ez mezin de ki em ev roj mbarek de. Û Eyd û Erefat in û di van Eyd û Erefat de ev xwarîkariye xêreka geleka mezin e. Em ez dixwabim ez pêşmerge me du heyve me rotibekî wergirti. Yani ev xwarîkariye bi me hat em dêşên tiştê xwe eydê pê çareser kein. Xost ev însanê wisa zarar vê kefti meselen valla fo filana. Horî korî pêtivî ye bête kirin. Em memnûnê tu wayne her kesê horî korî bi me kire. Destê horî koriyê dirêj kire. Walla bira em spasiya hingot kein. Hemî gava em ê digel hingo hin jî digel me bin, hin jî horîkar bin. Em hez kein hin horîkarî feqîrî bin. Feqîrî hinge rat ket û hinge danît û hinge edît ketin. Em hez kein pitir piştevaniya feqîrî bikin. Memnûnê hingoyî ne. Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn bi projeyên cûrawcûr û berdewam her dem di hewara xelkê hejar û kêmderamet çûye. Ziyanvêkeftiyên lehiyên Duhok û Zaxo jî cihê xwe di nav projeyên Bexşîn de dîtiye û niha harîkariyên diraviyên cejnê werdigirin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam. Duhok.